Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û hevalên hogirî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 22 meha Adarê ji sala 2019 a roja Înê li gundê Xelîla em vê kitaba ha vê dersa ha ji Pêxemberê Ummetê jiyana Pêxember aleyhi selatu weselam em dixwînin di derheqê fetha Mekkê de. Piştî ku hinek ji qebîla Bekriya ew ê ku bi Qureyşiya re îtîfaq kiribûn, tevlî hinek giregir û serokê Qureyşiya hatin, hinek ji ê qebîla Xuzeiya kuştibûn, 20 heb zilamê wan kuştibûn. Ev qebîla Xuzeiya jî bi misilmanan re, bi pêxember re îtîfaq kiribûn. Wek şertê Hudeybiyê divabû ku kes ji vana bela xwe kesî nede. Û bikin eva xira kirin na xwe Pêxember aleyhisselatu vesselam wê heyfa wa hilênê. Ebû Sufyan hate cem mala Pêxember çiqa li ber gera jî ku me efû bike em ê peymanê nû bikin jî Pêxember aleyhisselatu vesselam qebûl nekir. Êdî wê Hatib ji Qureyşiya re nameyekê bişêne. Hatib ev jî yekî eshabiyê pêxember e. Musliman e. Wê ji Qureyşiya re mektûbekê binivîsênê bêvaya wê Muhammed were pêxember wê were Musliman wê werne şerrê we. Mektûbekê ji wan re şêne. Di behsa wê de. Gelî temaşevana xwişk û birayên hêja em dixwazin hêvîdar in ji we ku hûn vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin ji ber ku ew jî îstîfadê jê bibînin û xêr înşallah hûn jî bibine şirîkê vê xêrê Xwedê Teala xêra we qebûl bike. Û heke pirsê we hebin hûn dikarin piştî dersê em ê înşallah weşaneke diyê zindî em ê bikin. Li ser pirs û bersiva hûn dikarin pirsê xwe hingî jî hûn bikin. Nîşanê fetha mezin ji her alî ve, ji her kesî re mîna rojê diyar bûbûn û muşrikên xwe Xwe xapîn, yanî muşrikê ku xwe xapandin. Êdî xwe hew bêhtir li ser linga digirtin. Ji ber vê yekê Pêxember silafa Xuda li bê ev firseta di cih de nirxand û emrê mislimanan bi haziriya fethê kir. Yanî ev ya firsetek ku hatibû ber destê mislimanan. Ma êdî bila wê firsetê Pêxember bi cih neyînê. Û ferman da mislimanan. Haziriya Fetê got ferman da Muslimanan ku vê xeberê belav nekin. Da ku Mekkê bê xisara can û mal ji destê zilm û nexwedatiyê xilas bike. Yanî bajarê Mekkê di bin zilmê de bû. Bajarê Mekkê di bin nexwedatiyê de yanî Ku îbadet ji Allah re nekin ji hineke dî re bikin, lazim e ji bin destê kufrê, şirkê xilas bibe. Û ji Xuda xwest ku Qureyşî bi wan nehesin. Niza wextê ku Ebû Sufyan hate ba Pêxember jî aleyhissalatu vesselam ku ka me efû bike me xetakek kiriya, Pêxember negot jê re wela îdî em ê êne herba we. Yanî ne ku em ê We ne herba we û ne filan tiştek ne got lê ku em nû nakin. Lê belê ji mislimanan re jî got ku xeberê nedine Qureyşiyan ji ber ku bi me nizanibin ew jî haziriyekê nekin deqena ku em çûne Mekkê em bi rehetî bê rijandina xwînê em Mekkê fetih bikin ji destê wa derxin. Lê belê guhê xwe bidine da, mesela evan heyata pêxember ku em dixwînin ev ne çîrok in. Çîrokê çîrvanokê. Ev ne çîrokê ku zarok karin ho bêjê çîrokê heywanatan a, senaryo na, çîroka qijikê û rovî û filan tiştkê wilo ku dixine zaroka bihedinên bikine xew da. Ev çîrok ne ev çîrok in. Ev. Xuda dibêje di pêxemberê min de di Resûlê Xuda de nimûneya herî xweşik û spehî heye ji wan kesê ku tirsa wa ji Xuda hebe û bixwazin Xwedê bêne bîra xwe. Heke tu bixwazê ji Xuda bitirsê û tu Xuda zaf bêne bîra xwe, pêxember tê bikê orinek. Her heyata pêxember, her qebza ku avêtî, her rabûn û rûniştina wî ji însanê dinyayê re hemû û heta qiyametê jî nimûne herî spehî ye. Wexta ku em heyata pêxember bi wî çavî nê mêzênin, ka çawa kiriye, çilo kiriya, wê ji dinyayê re û wê bibe nimûneyeke herî xweşik. Lê belê mislimanekî hêja ji ji xaziyên Herba Bedrê, yanî em misliman jî çûbû Herba Bedrê ha xazî bû. Herba Bedrê jî lê Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî mizgîniya cenetê ji wan anîbû. Xwe Teala mizgîniya wan cenetê daye. Û ji wanên ku bi hicretê muşerref bûbûn. Yanî wî jî şerefa hicretê gihabû de. Xwe şaş kir û rabû ev xeber di nameyeke de nivîsand û teslîmê jineke yextiyar kir da ku bigihîne Qureyşiyan. Yanî ma eshabî jî xeletiya dikin, xetaya dikin. Ma yî ku eshabî be jî pêşiyan xeta têne dikin. Vî eshabî mesela hicret kiriya, Xwe Teala behsa muhacira kiriye bi qencî. Û ke çiwa herba Bedrê jî, ji herba Bedrê jî zafer standiye derketiya. Pêx Xwe Teala behsa mucahîdê herba Bedrê jî dike. Yanî a qenc bûne jî lê belê ev xeta kir yanî. Rabû mektûbek nivîsand, teslîmî pîreke îxtiyar kir, deqene bigihêne Qureyşiya bêvaya heja wê jê hebe, em ê êne herba we. Piştî pîreka yextiyar bi rê ket, Xuda ev xeber bi pêxember silafa Xuda li wê da zanîn. Xwe Teala xeber jê jî rê û cihê wê pîrekê bi Hezretî Elî û bi Hezretî Zubeyr da zanîn. Pêxember got filan rê ve çiwa û li filan deverê ye û her rûnê wê pîrekê bigirin. Ji Hezretî Elî re got û ji Zubeyr re got. Pêxember emrê wan kir ku herin wê pîrekê bisekinênin ka bi ma nameyê jê nas tên yan wê mektûbê bi ma û jê nas tên. Dêna xwe bidinê de. Heyata pêxember hemû ji me re ornek e. Yekî ji hevalê wî, yekî ji eshabiyê wî radibe diçe îstixbarata herbê. Xeberê îstixbaratê dide neyarê mislimanan. Ka wê îslam, pêxemberê îslamê wê çilo pê re muamele bike. Hezretî Elî û Hezretî Zubeyr li gor telîmata pêxember bi rê ketin û li devera ku pêxember îşaret kiribû li wê derê leqayî wê hatin. Dema pîrekê pêşî bi rehetî name neda wan, pîrekê mektûb neda wan, Wê hinekî tirsandin, Hezretî Elî wa tirsandin got, Lazim e tu mektûbê derxî. Rabû name ji nav keziyê xwe derxist û teslîmî wan kir. Ew mektûb di nav keziyê xwe de pêça bû. Dema name ji pêxember re hate xwendin, dît ku name ji Hatibê kurê Balteyê ye. Xebera derketina pêxember ku Qureyşiyan didê zanîn. Ê ku mektûb şiyandiye jî li ser navê wî muhra Xatib û navê Xatib pê ve. Hatib. Dema Hatib hazirî cem pêxember bû, barkirinê da, ka te çima ev mektûb şiyandiya? Û pêxember jî ji wan re gotibû, Vê sirra me, îstixbarata me negihêne wan. Hatib got, Ecele neke ya Resûlê Xuda. Wellahî yanî ecele neke yanî zûm û ceza neka yanî ka guhdarî bike li min dêna xwe bidî da. Pêxemberê Îslamê ya, pêxemberê Xuda ye, Resûlê Xuda ye, eshabiyê wî dêna xwe bidî wê çilo rehet, xweşik wê lê guhdarî bikin ku îfada xwe bidê. Bi derbê de şû nabêjine serî wî. Bi derbê de şû nabêjine serî wî. Îfada xwe bistêne. Mezine çawa ji pêxember re dibêje bê ecele neke ya Resûlê Xwedê. Mezine yek ji mezinê dewletekê re bêje bê ka here ecele neke ka min guhdarî ke. Îro tu nikarî ji yê ku rutba wî ye biçûçikê biçûçik di dewletê de rutba wî ye kêmê kêm yanî şofêrê walîkî bê, şofêrê qaymeqam bê, şofêrê belediye başkanî bê, çayciyê wî bê Yanî tu nikarî jê re bê ka behsê ne, deqekê ecele neka. Çayciyê walî ji walî walîtir e. Dibê çawa tu wilo min re diştexilî? Dêna xwe bidî min bê jiyana pêxember or neke ji me re. Dêna xwe bidî de. Wellahî baweriya min bi Xuda û Resûlê wî heye. Û min dînê xwe neguherandiya. Nego yanî min ev mektûb ji Qureyşiya re şiyandiya, mana yanî dî baweriya min bi Xuda û Resûl nîna û ez ji Îslamê derketime min dînê xwe guherandiye. Na. Lê belê di nav Qureyşiya de zarok û ehl û mirovê min hene. Zarokê min wê dirê na, ehl û mirovê min di nav lepê wa de na. Û ez ne ji wan im, wa ne ji wan a jî me. Kesekî ku wan hîmaye bike û wan biparêzê tune ye. Di nav wa de ne hinek misilman nikarîbûn hîcret bikin. Misilman ne zeîfê bêqewet, bêkes ku îmkanatê wa tune bûn hîcret bikin, ew li wê dê di nav lepê wa de mabûn. Êdî hatin ku ehlê min û zarokê min nav wa de mabûn û kesekî ku wan muhafaze bike tune bû. Misilmanê bi te re Muslimanê bi te re hinekî ku zarokê wan li Mekkê hîmayet bikin hene. Lê van muslimanê dî hinek xweyê wan yê dî li wê dirê hene ku ser wan re werin. Ji bona vê yekê ez bi Qureyşiyan ve ez ê girêdayî me. Yanî weke ku bê tu bikê nekê eleqeke min bi wan re heye. Yanî weke ez ê ewka xwe kima stû wa dim, mineteke xwe qencîke xwe li wa kim. Ha yanî ha yanî va hatin deqena tiştekî ji ehlê min wan nekin. Vê cê min xwest ku ez minetekî, qenciyekê li wan bikim da ku zarok û merivê min hîmaye bikin û tu eziyetê nedina wan. Bizaniba ku ez tu cara piştî îslamê ez bi kufrê razî nebûma û ez nabim jî. Û ji xwe min zanibû ku wê Xwedê Teala bi vê nakê jî ti zerar nagihê Îslamê. Min zanîbû wê Xwedê Teala alîkar be yanî ez xeberê bidima wan jî çiqas jî bikin pîlanê wan naçin wê Xwedê Teala ez zanim min baweriya min hebû wê Xwedê Teala zaferê bide Îslamê. Lê awa qencî ke min ê stûwa de çêbê weke mineteke min ê kevê stûwa de. Piştî ku Pêxember silafa Xuda lê bê guhdarî îfade Hatib kir, berê Xuda Mislimanan got bêşik ewî rast ji we re got. Pêxember ji Mislimanan re got ku wî rast gotiye, vira nake. Jina Mislimana Hezretî Umer da xwe û got, Destûra min bide ya Resûlê Xwedê ez serê vî munafiqî bipekênim. Yanî Hezretî Umer çilo pê muamele kir, got munafiq e yanî bi nav divê ez misliman im lê di nava xwe de hevalê kafira ye loma çû sirra me ji wan re eşkere kir. Pêxember silafa Xweda lê bê got, Ew ji muhacirên Bedrê ya, ew ji mucahîdê Bedrê ya. Ma tu çi zanî ya Umer, belkî Xwedê ji mucahîdên Bedrê re gotiya tiştê we bivê bikin, min hemû efû kirin. Belkî Xwedê ji mucahîdê Bedrê re wilo gotibê. Em çi zanin? Gotibê ê bo çûbine herba Bedrê, hema çi gunehî bikin min efû kir. Ê guneh li bara kê kir, li bara Xweda kir, ê bo Xwedê efû bikê dikaribê çi? Îro însanek di dewletekê de li biwara dewletê sed sûcî jî bike, li biwara dewletê sûncna bike, dewlet bêje min wî efû kir, yek ra karê ra bê na wela wî efû neke tu sûcê xwe nebûre. Karê bibêje. Xwedê pêxember wî efû kiriye. Belkî Xwedê gotibe ê got çûbina herba Bedrê heme çi kir min û efû. Xeta kir yanî ji kufrê derneket. Yanî ji îmanê derneket kufr nebû. Piştî vê bersivê îdî hêstir ji çavê Hezretî Umer herikî û got, Xuda û Resûlê wî çêtir zanin. Dêna xwe bidî de. Heyata pêxember me got ji me re ornek a. Hinek dibêjin ya de çîroka ji me re nexwêne. Ji vê heyata pêxember em dibêjin de çîroka ji me re nebêje. Deka em bêjin kîjan dewletê dinyayê di dinyayê de bi seda dewlet hene, kîjan dewleta dinyayê ku yekî miletê wî rabê îstixbarata wî bidê derveyê neyarê wî wê kîjan dewlet vî sûcê efû bike? Nek efû nake wî îdam bikin yî cezayê herî giran wê bidinê de. Wile ne wile ya. Deyî dî bayê dewleta îslamê mêzênin, pêxemberê îslamê mêzênin. Ev nimûne ji me re, em pêxember ji xwe re bidin bikine ornek. Hezretî Umer tamam îhtîraz kir, got ya Resulallah izna min bide, min got izna min bide. Bê izin tifek jî nedayê te. Got izna min bide serê wî jê kim. Mezin izin jê dixwaze. Mezin eshabiyê pêxember jî ji me re nimûne û ornek in. Piştî pêxember cewaba wî da got na ya Umer. Hezretî Umer çi kir? Hêstir ji çavê wî hat. Giriya. Bi îmana wî mêzêna. Bi yek gotina mezinê xwe, bi yek gotina pêxemberê çawa digirî. Bawerî pê re çêbû. Ne guna wan ez bawer nakim. Ew piştî pêxember bi heyra dev jê berda. Xwedê wî efû kiriya. Ê deyî ma Hezretî Umer got guna ez bawer nakim. Kare be ez bawer nakim. Li teslîmiyetê mêzinin, li îmanê mêzinin. Yanî her sahna heyata pêxember ji me re nimûne ye. Avane ne çîrok û çîrvanokê, qijikê, rûvî, filan û bêhwan ku zaroka pê bikine xew de xewa heta xewa we werin. Heger me îslam bi rastî me zanibûne heyata pêxember me ji xwe re kiribane ornek û nimûne, em misliman em ê ne bi vî halî de bane. Me belê me dev ji pêxember qera em sanatçiya, şerqîciya, futbolciya, fahîşa, zinakar û edebsiz û heyasiza, Bêfêhêtiya em ji xwe re dikine nimûne û ornek, kafira em ji xwe re dikine nimûne û ornek, loma em misilmana me di vî halî de ne. Mezin li gor Xuda û Resûlê wî çêtir zanê. Yanî Umer ewil ba xwe got munafiq e. Got hatim munafiq e piştî em mektûb şiyandiya. Piştî got Xuda yanî pêxember jê re got got naya Umer got bisekine. Mezin Hezretî Umer got çi? Got Xudê û Resûl çêtir zane. Teslîmiyet ev e, îman ev e. Gelî temaşevanan. Di rêya Mekkeyê de. Wê herin pêxember Misliman hazir kirine 100,000 esker wê herin bajarê Mekkê bê ma ji nav desteyê kufrê dernaxin. Di rêya Mekkê de dêna xwe bidê de. Pêxember silafa Xuda lê bê di meha Remezanê sala heştê hicrî de sala heştê hicretê bi 10,000 Misliman ve ne 100,000 digot qey 10,000 100,000 bi 10,000 Mislimanan ve berê xwe da Mekkê û birê ketin. Dema gihaştin Ze'ranê, cihekî ji Medînê nêzîktirî Mekkeyê ye. Lê sekinî, li Ze'ranê sekinî. Pêxember silafa Xuda lê bê emir da, got li zehf cihan agir were dadan. Got li gelek devera agir pêxin êvarî, ji bona ku tirs bikeve dilê muşrikan, bê wela qey gelek in. Yanî got agir pêxin. Qureyşî hê jî ji derketina Mislimana bê haye bûn, bê xeber bûn. Navbera Mekkê û Medînê 500 kîlometre be. Ê çawa xebera wayê pêk çêbê? Yanî televîzyon û hay û nînin ku xeberê zû bigihîne wan, telefon, televîzyon. Qureyşî hê jî ji derketina Mislimana bê hay bûn. Lê belê ditirsiyan û zanna derketina wan dikirin. Ji lewra Ebû Sufyan bi du hevalê xwe ve derketibûne rêya Medînê. Ebû Sufyan û du hevalê xwe her tim çavê wan rêya Medînê bû ka wê Misliman werne wa an newne wa. Ji bona ku xeberekê ji rêwengiyan bistînin. Însanê ku çine karwaniyê pir demê de hake hinek dîtin, nexene dê ma gelo ka li Medînê çi xeber hene? We di rê de we çi hinek dîtin nedîtin? Dema pêta agir dîtin şaş man. Wextê ku guriya agir wa de dîtin şaş man û di hengama ku ji hev dipirsin eceba ava çi agir e? Ha di wê kêlîkê de hinek ji xwedî sirrên Pêxember silafa Xuda li wê bi wan girtin û ew birin ku teslîmî Pêxember silafa Xuda li wê bikin. Tam wilo Ebû Sufyan û hevalê xwe bi hev re diştexin gelo ev ya çi agir e? Xwedî sirrê pêxember ê ku pêxember wa wezîfedar kiribû her wî jî îstixbaratê li bidine hev û xebera ji me re bêne. Hema wa digirin û wa têne teslîmî pêxember dikin aleyhîsselatu wesselam. Ji bo ku avane pê xeber bûn deqene zû baz nedin neçin xeberê nedine ê Mekkê. Mislimanbûna Ebû Sufyan û Ebbasê kurê Ebdulmuttalib di wê ew kê de di vê mesela fethê de wê Ebû Sufyan û Ebbasê kurê Ebdulmuttalib wê misliman bibin. Em bisekinin yan berdewam bikin? Dirêj jî gelek. Rûpelek e. Em vê jî bêjin tişt nabe. Bi rastî gelî temaşevana em ê berdewam bikin. Bi rastî mîna ku berhemên siyerê dibêjin yanî kîtabê siyerê ê vêga ev jî siyera Pêxember aleyhisselatu vesselam bi kinîtî kurtekurt dibêje. Îdî ê berfereh çavkaniyê berfereh hene ji bo jiyana Pêxember aleyhisselatu vesselam kitabê siyerê halo dibêjin. Dibê Abbas zû de misliman bûbû û li Mekkeyê îxbardarî ji Pêxember re dikir. Ev Abbas zû de misilman bûbû û musteqbilê pêxember bû. Yanî îstixbarat ji pêxember re tanî. Yanî weke misilmanekî dizî bû, deqene sirrê kafira ji tegalî megaliyê wa îstixbaratê xebera bênê bigihêne pêxember re. Lewra piştî Herba Bedirê bi muşrikan re beşdarî tu herban nebû û xeber û bûyerên ku li Mekkeyê dibûn bi pêxember da zanîn. Piştî Herba Bedirê re, ana di Herba Bedirê re ev Ebbas hê misilman nebûbû. Ew jî bi kafirê Mekkeyê re hatibû ku misilmanan re herbê bike. Piştî wê herbê re ev Ebbas alî kafiran neçûye tu herba dî di aliyê misilmanan de herb nekiriye. Ê ku kafir bana, illa wê kafira re derketibana şerê mislimana. Ê ku ji binî derneketiya, ev jî mana ku mislimana. Dema Abbas bi derketina mislimanan ji bo fetha Mekkeyê hesiya, bi zarok û ehlê xwe ve ji Mekkeyê derket û li Zehranê gihaşte wan. Dema Abbas Ebû Sufyan di destê mislimanan de dît, bi lez xwe gihandiyê, bi destê wî girt û ew bire cem Pêxember silafa Xuda lê bê. Abbas hat bo bayê Ebû Sufyan di nava pê mislimanan de esîr girtina, rabû bi destê wî girt û. Dema Pêxember silafa Xuda lê bê Ebû Sufyan dît, berê xwe dayê û jê re got, Rebeno! Xwelî sero! Ma êdî ne wext e ku tu bizanibî ji bil Xudayê Heq Allah. Ji xeynî Xwedayê Heq ku kê bû Allah tu Xwedayê dîtir tune ne. Êdî bes e. Xwedî ser û Rebbenê û heta kengî ke tê ma bawer bike êdî bes e. Ebû Sufyan bersiva pêxember da û got, Gorî te bê bav û diya min. Yanî bavê min û diya min got qurbana te bin. Rehmetî. Got çi qatî bên ferehî, çi qatî qencî, çi qatî bi şefqet û merhemetî. Wellahî heke ku ji xeynî Xwedayê Heq Allah xwedayên dîtir hebana wê heta niha feydeyek dabane min. Yanî ku ji xeynî Allah ku îlah ne Heq hebane bi rastî ku wê heta niha feyde dabane min tu feyde ji wan nedîtiye. Erê. Pêxember silafa Xuda li bê car din berê xwe da bû Sufyan û jê re got, Belengazo! Ma êdî ne wext e ku tu zanibî ez pêxemberê Xwedê me. Ebû Sufyan got, Gorî te bê bav û diya min. Çiqas tu helîm û qenc û bi merhemet î. Wellahî hîna di nefsa min de hinek şik heye. Tamam ez zanim ku ji Allah pê ve ti îlah nînin, ku hebane wê feydeke we dabane min, lê hinek şik di dilê min de heye ka tu pêxember î an na. Abbas berê xwe da Ebû Sufyan û jê re got, Rebeno, misliman bibe û şahda heqiyê bêna berî ku serê te werê jêkirin. Henî ku xwe bêaqil neke, ehmeqî neke. Hê serê te nehate jêkirin ku zû şahdê bêna. Yanî hê jî dibe şek û şiba min heye yanî deka êdî ev ne îşê ew ye, şek û şiba min hê piçek şik dilê min de heye. Bi vê gotina Abbas, Ebû Sufyan şahda heqiyê anî û misliman bû. Ya ma îşê şek û şibhê ya, ma îşê zaroka ya, ka Muhammed pêxember e an ne pêxember e. Yanî ma hê jî yanî şek û îşê şek û şibhê tê de heye. Û de hey zû bêne hê serê te neçûyî. Erê. A bi vê gotinê vezina. Ha vezina Abbas tirsek dayê de çawa tirsê wî anî rê. Yanî temam vezina got çi qatiye Helîmî bên ferê ji pêxember re aleyhissalatu vesselam got. Ê bi sed carî gule û bi nermayî gotana ê wela şek û şibet dilê min de heye. Ê Abbas çi jê re got? Li erza wî da piçekî wî tehdîd kir wilo bi ew pê re xeber da çawa misliman yanî tişt hene ne wilo bi zixteyî jî bê çê nabê ha hemû wilo bi nermayî jî çê nabê. Erê Abbas yanî ev tişt pêxember aleyhisselam bi hêviya yekî hal û bav hişt. Erê. Dema çavê Ebû Sufyan bi ordiya Îslaman ket, berê xwe da Ebbas û jê re got, Wellahî ya Ebbas, saltaneta biraziyê te goyî pir mezin bûye. Saltaneta biraziyê te Muhammed go zaf mezin bûye. Gava çav bi ordiya Îslamê ket, 10,000 esker. Got wella saltaneta wî mezin bûye. Ebbas bersiva Ebû Sufyan di wî şivî da, Ya Ebû Sufyan, eva pêxembertî ye ne saltanet e. Mêzena? Ebû Sufyan bi çi çavî lê mêzan? Got saltanet e, sultantî ya. Mêzene wî hê misliman nebûye ji bo ku îslam di mîjiyê wî de bi cih nebûa, hê nû misliman bûa, wî bi çavê dunyewî lê mêzan, bi çavê ordiyê ket ku saltaneta biraziyê te çiqas mezin e. Lê Ebas çawa, mêze xeletî ya, ew xeletiya wî çilo rast kir? Ebbas bi çi çavî lê dimêzenê û Ebû Sufyanê ku nû misliman bû hê deqekek ser îslama wî re nebûriya wî mezine çav neyekin. Ew bi çavekî lê dimêzenê, misliman bi çavekî dî lê dimêzenê. Got ev ne saltanat e. Ev şerefa pêxembertiyê ye. Ma ne ji ber ku ev ne ya şerefa sultantî û qiraliyet û padîşatiyê ye, ev şerefa pêxembertiyê ye, ehmeq û bêaqil bû. Neydi piştî ku misliman van wiha gotine, ji ber û pê neydi misliman e. Em jê re nikarin va gotina. Heta niha rebeno, belengaz û filan û heta neydi misliman e. Neydi piştî ku misliman bû şûn da bo eshabiyê pêxemberî dem nema karin. Ez bi va gotinê xwe ez vegeriyam ew ji devê min filitî. Ez Xuda min efû bike. Estağfirullah el azîm ve etûbü ileyh. Ez efa gunê xwe ji Xuda dixwazim tobê bavî ve dikim. Yanî ev gotin gere ji eshabiyekî pêxember re newê gotin. Erê. Belê piştî ku îman anî xilas ev îş derbas bû. Pêxember silafa Xuda lê bê Îda Ebû Sufyan got erê wilo ye. Bêzin Hemza ew ku çi min navê? Abbas. Abbas wî şiyar kir got na got ev ya a pêxembertiyê ya. Îdî got rast e got wilo ye. Mezin vegeriya ji xeta xwe. Pêxember silafa xwe da lê bê. Lewra pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê ashabiyê min hemû weke stêrkan e. Hûn bi kêjanî bigirin hûn ê gihine riya heqiyê. Yanî tu kêjan eshabî ji xwe re bikî ornek û nimûne wê te bigihê nêv Xuda. Her eshabî. Em nikarin ziman dirêjayî eshabiya bikin. Em nikarin bê ev eshabî hal wê, evî hal wê, evî hal wê. Eshabiyê pêxember hemû weke stêrkan in. Rênîşan û hîdayet in. Tabatiyê dişênê. Her Wanê Ê xwar ê ku zaf bûne ne navê wan ne di serî de ye. Her tim zêboga wê ku di serî de têne dawetkirin. Îdî her wanê ku mesela di nîvî wa de daw xilasekê de lîsta wa wa jî dawet bikin. Û gelê temaşevana em naberekê em dixwazim vê ji we re bêjim. Li ser YouTubeê qenala ma heye navê wê Abdullah Kurdî Xelîl a. Di YouTubeê de hûn binivîsênin gelek vîdeoyên ma sohbetê kurdî di wir de hûn dikarin temaşe bikin û jê îstîfade bibînin. Abdullah Kurdî Xelîl e navê qenala me YouTubeê ye. Em ji we re tewsiye dikin hûn jî ji hevalê xwe re tewsiye bikin û ji vê qenalê re bibin abone înşallah vîdeoyên nû golê bar bûn hûn ê pê agahdar û xeberdar bibin. Pêxember silafa Xweda li vê nedixwest ku şer çêbê û xwîn birijê. Ji bona vê yekê telîmet dana mislimanan û ji wan re got, Îro roja merhemetê ya. Îro ne roja xwînrijandinê ya. Yanî pêl mîrokê jî nekin. Îro roja tazîma Kabe ya. Yanî îro hûn ê çin? Em ê şerefekê bidine mala Xwedê, bidine Kabê. Ser xatirê Kabê em xwînê narijênin. Kesê xwe bispêrê xaniyê Ebû Sufyan ew êmin e. Êmîn, yanî em ê ewleyiyê dinê de. Kî xwe bavêjê mala Ebû Sufyan em dest nadinê de. Ew ê di bin emniyetê de ye. Kesê deriyê xwe li pişt xwe bigirê ew êmin e. Yanî di ewleyî û emniyetê de ye. A, ya û yê ku derî ber xwe girt, em naçin bi zorê deriyê wî naşkênin û em nabê wela em ê heyfa xwe li we hilênin. Na, yan ê ku teslîm bibe em dest nadinê da. Kesê xwe bispêrê Beytulharamê ew êmin e. Êmin, emniyet emê dine. Kî xwe bavêje hewşa Kabê ew di emniyetê de ye. Di gel vê pêxember silafa Xuda lê bê emrê mislimana kir ku ji xeynî kesê ku bi wan re şer bike, Bi tu kesî re şer neke. Ha yekî ku rabû rahişte sîlahê û li ber we rabû bi we re şer kir, hûn jî hûn ê pê re şer kin. Lê ê ku dest nede sîlahê û xwe bavêjî mala Ebû Sufyan, derî li ber xwe bigire yan xwe bavêjî hewşa Kabê, ê lazim e hûn dest nedinê xwe. Xelas. Der Îslamê mêzênin. Ew pêxemberê ku 40 salî li welatê bav û kalê xwe mabû, piştî pêxemberiyê bi 13 sala jî ma û ji gelê xwe û ji eqrebayê xwe û ji miletê Mekkê evqa zulm û îşkence li wî û li eshabiyê wî hate kirin û miletê Mekkê mirhovê wî eqrebayê wî wî bi zorê. Ji Mekkê derxistin, kirin ku hîcret bikin ew eshabî wî. Û ev çend sal in ku ji welatê xwe yî derketî bi vê zulmê hatine derxistin, wê carekê vegerê firset bikeve destê wî de dêna xwe bidinê de wê çilo bare muamelekî. Mesela heyata pêxember ne çîrok in. Avana nimûne ne ka kîjan di dinyayê de kî hal û firset bikeve destê wî de ku bê wela ev bajarê henê ji min re xayîn bû, zulm min kirina îro min ji destê û esanî ez wî bajarî nahêlim zirar bigihê çivîkekî mîrokekî kî di dinyayê de kîjan dewlet hal û dikê. Dewletê dinyayê îro got kevina welata de wê welatî tar û mar û nakin, xira nakin, ehlê wê hemûa surgun nakin, ehlê wê hemûa nakujin. Ya. Ka kî weke dewleta Îslamê, weke pêxemberê Îslamê dike? Goma got dewleta Îslamê em behsa wê dewleta di wexta pêxember de aleyhissalatu vesselam got serokê wê Muhammed bû û piştî wî re sih salê dewra Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî dewleta Îslam goma got dewleta Îslamê ya di wextê pêxember de deh salê Medîne got pêxember serekeyê wê bû û piştî wê sih sala jî Di dewra Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî de 40 salê dewleta Îslamê em behsa vana dikin. Dewletê Îslamê peywara çênebûne, hemû bûne seltanet û padîşahtî û filan û bêvan û qraliyet. Ê sêne ji bo çi dewleta Îslamê xirab bû? Ê me misliman em em pey dinyayê ketin. Çi eşq û şewqa dinyayê û meyla li ser dinyayê, me got heme dinya û dinya û dinya, em pey dinyayê ketin û me biya Quranê nekir, Quran jî dibêjê me hişyar dikê li bara kafir e, bê kafira ji xwe re negine dost, kafira ji xwe re negine alîkar, kafir qenciya we naxwazin, me biya van ayeta nekir û hindo hindo em ser kafira de çûn û heta wî dî me got bila em jî halê me yê dinyayê xweş bê û em zengîn bibin filan bêvan û me biya talîmatê Quranê nekir, Quran bê çilo li mêj û rojiyê li me emir dikir, eynî wilo Quranê cîhad jî li me emir dikir me dev ji cîhadê qena û ayetê ku dibêje kafira û yehûdiya filaha ji xwe re nekine dost, ji xwe re nekine serok, ji xwe re nekine mezin, ji xwe re nekine rehber û pêşkêş me biya van ayeta nekir, îca misliman hindo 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 Em ji Îslamê paş man û em bêqewet man û heta êdî kafir bûne mezinê me û em ketine vî halî de. Kinê wê ev e. Ev çûn. Pêşiya ku ordiya Mislimana dakeve Mekkê, yanî beriya ku ordiya Îslamê bikeve nava Mekkê de, Pêxember silafa Xweda lê bê Ebû Sufyan şiyande Mekkê da ku vê xeberê bigihêne Qureyşiyan. Got here ji wan re bêje. Ê ku bikeve mala min de dest nadinê de. Ê ku deriyê xwe li pişt xwe bikeve mala xwe de derî li şûn xwe asê kê Muhammed û Misliman dest nadinê de. Ê ku xwe bavêje hewşa Kabê dest nadinê de. Dema xeber gihaşte wan ji bilî jimareke hindik hineka xwe spartin malê xwe û yê dîtir jî xwe spartin Beytulharamê. Yanî hemûa xwe kire mala xwe de ji xeynî hejmareke hindik. Hejmareke hindik li ber xwe dan. Got bi Mislimanan re got em ê şer bikin. Erê. Inna fetehna leke fethen mubîna. Ya Muhammed muheqeq me fetheke eşkere me ji te re fetih kiriya bila ew jî êdî bimênê. Belê. Ev yeke dî heye di di kîtabê siyerê êd û dirêj de dibêjin Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku diçin herine Mekkê malumê di ev kîtab ji bo ku kinîkî dibêje hemû tiştî nabêjin. Me got o eskerê mislimana çiqas bû 10,000 bû. 10,000 esker wextê ku wê herin di rêya Mekkê de rêya Mekkê ev der e. Yanî rêya adetî ev e. Wê di vir ve çin. Lê belê Pêxember aleyhî selatû weselam dibînê ku va dêlik kesa Şîr dide kêlîkê xwe. Mexelya li deverekê mexelya û kêlîkê wê şîrê wê dimijin. Şîr dide kêlîkê xwe. Sekek, dêrik ke sal. Ji ber ku ew dêrika sa dayika wan neteriqê û ser şîr û çêlîkê wê belawela nebin herekê neteriqin yaw 10,000 esker di wêrê ve herê. Însanek di wir ve çê ew sa rehesiz bê newno. Îsraheta wê xira dibê. Ê de 10,000 esker berê wa bide wêrê ew wê di bin piya wa de wê biperçiqe newno. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji bo ku ew sa. Ya ku şîr dida çêlîkê xwe ji bo ku re hesis nebe, neteriqin, çêlîkê wê virdewê de belawela nebin, îstiraheta wa xira nebe, şîrê xwe bixwin. Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam îstiraheta wa saxira nekir, berê ordiya eskeriya ve orman rê di vir be ya. Berê wa guhera rê li wa dûdirêj kir. Berê wa da rêke dî. Heyata Pêxember min me got her sahna Pêxember heyata Pêxember de nimûne û ornekê zêrîn hene. Ka di dinyayê de kî wê hal û dîqata tiştekî bike ku bê bila heywanek jî re hesiz nebe ji me. Ordiyê niha yê dinyayê kêjan ordî diçin û talanê û kuştinê û xirabûn û bajara nadine ber xwe û xira nakin. Zerar neda serkî. Got bila ew 10,000 esker Bila rêya wa dûvdirêj bibe, bila rehesiz bibe, lê bila ew heywan bila rehesiz nebe. Bel nimûne Îslamê mêzênin. Îslama heqîqî ew a. Ha navê me misliman a. Ez li gorî Îslamê nakim, ez mislimanekî sixte me. Bi vê ev xeta xetaya min a. Ev ne xetaya Îslamê. Got ez Îslamê ji xwe re baş zanibim, ez bibime ornek, ez nahêlim zirar, min zirar neda ti kesî jî. Ayrî Xuda, Pêxemberê xwe û Îslama heqîqî ji me re bike nesîb û ji me re bike ornek û nimûne înşallahu teala. Seyda neka silav şen na. Aleykum selam ve rahmetullahi berekat ji va temaşevan û xwişk û birayê me hêja re selamê xwe kirine em jî ji wan re dibêjin aleykum selam ve rahmetullahi berekat û Xuda ji we razî be Xwedê xêra we qebûl bike em hêvîdar in ku hûn jî vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin yanî paylaşme bikin ji ber ku ew jî îstîfadê jê bibînin. Û dîsa em ji we re tewsiye dikin qenala me YouTubeê Abdullah Kurdî Xelîl a navê qenala me YouTubeê ya em dixwazin ku hûn her serekî lê bidin ji xwe re gelek vîdeoyê bi kurdî waaz û nesîhet hene û ji xwe re ji wan re îstîfade bibînin. Û piştî demekê navber em ê bidinê de piştî demeke kin em ê înşallah em ê weşaneke zindî bi hev re bikin pirs û bersiv hebin pirsê we hebin em ê înşallah bibersivênin. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev a, hemd û pesna ji Allahê hûn Rebbê Alemîn.